Bîtin. Ji hêjayê Omer Farûq Yildirim, Serokê Jûra Pîşesazî û Bazirganiya Cizîrê dipirsim. Hêjayê Omer, tu bi xêr hatiye Kurdistan 24. Ev şanda bazirganiya Evrûke ya li Iraqê bû ku pêk hatiye ji Wezîrê Bazirganiya Tirkiyê û şandeke zebelaha bi qerebalix. Hatîne ji bo xurtkirina peywendiyên aborî û bazirganî di navbera Iraq û Tirkiye de. Yanî ev astengiyên siyasiyên heyn, hindek hesasiyetêt heyn, cêbecênekirina hindek rêkeftinayên heyn dê rêkê biden astê bazirganiya Tirkiya û Iraqê bilindtir bibît? Şev baş. Niho ev hatinçûn ancak ev pirsgirêkên nava me û Iraqê de bên safîkirin. Wek gotî wezîrê tacîrê Tirka ya Tirkiye çûyî Bexda û 150 kes pê re çûyîn gelek mane ye ser ba pêsgirêka ji halê re bê. Çunku heqeten jî ev pirsgirêkên me re tên derêxistin hemî jî qerarên siyasî ne. Çunku heçî ne qerarên siyasî bin bingeha bo tiştên ev mişkilên tên derêxistin nîne. Ve hatinçûna gerek ev mişkile ji halê rabin. Çunku pirsgirêkên me en gelek gelek yê girîn mezin heroj hin tişt dîtir derkevin. Beriya niho 15 20 roja nîka qerarek hat derêxistin. Malê Tirkiye biçe ji Herêma Kurdistanê re bibûre divê 72 saeta ew trimbêla İbrahim Xelîl derketî, treylera derketî divê biçe bigê Mîsil. Û ev tişta hene neya qebîlkirine ye û neya çêbîne jî, çênabe jî. Baş e yek ji mijarên di vê serêdanê de bi şêweyekê xurt hatiye nîqaşkirin, dirustkirina wê rêka geşepêdanê bûye ya ku li ser 15 beşan dabeş dibîtin û di 11 parêzgehên Iraqê de derbas dibîtin û beşekê Herêma Kurdistanê jî bi pêşyabûra Tirkiya ve girê didetin. Girîngiya dirustkirina vê rêyê bû xurtkirina Peywendiyên di navbera Iraq û Tirkiye û di nav de Herêma Kurdistanê dê çi bît? Yanî ev ya riya refahê ji re tê gotin ya Basrayê derkeve heta bê Xabîr re derkeve. Serê vê de divê ewlî ev ticarete divê siyasetê bê cidakirin. Heta siyasetê neyê cidakirin û di rastî nekeve halê de û mesela di vê tiştê de divê Herêma Kurdistanê re bibûre, Herêma Kurdistanê bi vê îşî ewêdiya wê hebe, têkiliya wê hebe û divê qabîliya wê hebe. Û divê ticaret nebe qurbana siyasetê û hemî tişt rastî divê bikeve ser masê heta ev tişta henê pêş de biçe. Yani îro ev malê em Tirkiye rêdkîne ji Herêma Kurdistanê nîka ji Herêma Kurdistanê em rêdkî we gotê Cinûbê Iraqê ev ya henê çunku emînî heye Herêma Kurdistanê de ticar cihê emînî digerin cihê pirsgirêk tê de neyî digerin vê jî hikûmet hikûmeta Iraqê dike qerarek siyasî stand û dibêje 72 saeta te divê hûn daxilê Mîsil bibîn. Û ev tişta henê çêbîna wê nîne. Ev tiştên holê derheqa riya refahê de jî me tirsînin. Çunku heçî ji pirsgirêk tiştik holê kiçik re jî bê derêxistin îdda holê mezin dibêjin ev mesela Faw lîmanî lîmana behrê yani ya Basrayê heta vê dê Bi vê bê yanî em ê zêde pê ne û xwe keyfxweş jî ne bi qerarên siyasî. Baş e. Her çiqas vîlayî û aliyê henê hewlek heye ku ev rêya geşepêdanê bi sinûrên Herêma Kurdistanê re derbas nebîtin û yanî bi rengekî propagande têne kirin ku navçe çiyayî ye lê Herêma Kurdistanê cext li ser derbasbûna vê rêkê di sinûrên Herêma Kurdistanê de diketin û dibêjin nemumkin e û axiftin jî li ser hatiye kirin bi hatina Serokkomarê Tirkiya jî gava hatiye Iraqê. Hewedî di Nîsana ev sala Tirkiye û Iraqê 26 rêkeftin û yadaşname îmza kirin. Ev rêkeftinên henê taybet şeşên wan em behs bikin taybet bûn bi aborî, bazirganî, weberhênan û kiştûkal û av. Bi taybetî Tirkiye û Iraqê kêşeya avê heye, Tirkiye amade nîne avê bo Iraqê berdetin. Bi reya te piştî hatina Serokkomarê Tirkiye û piştî hatina vê şandê û guftûgûyên wan û nîqaşên wan mumkin e bi taybetî ew kêşeyên derheqî avê. çareser bibin heta rêya baştirbûna peywendiyên aborî û bazirganî di navbera her du welatan veken? Niho av tiştek ewrensel e yanî heqeten jî divê av ne. Belê. Belê diyar e hêjan ku şandeke bilinda bazirganiya Tirkiya bê serokatiya wezîrê bazirganiya wî welatî li Iraqê bûne. Min dixwast bi taybetî li ser naveroka van rêkeftinên hatîne kirin Nîsana ev sala bi hatina Serokkomarê Tirkiya bo Iraqê biaxivim. Guftûgo nîqaş hê jî li ser berdewam in li ser çawaniya rêkeftina wan. Lê diyar dibîtin ev projeyên heneyên ku Tirkiya wergirtîn li Iraqê cêbecê biketin bi bihayê zêdetirî 34 milyar dolaran. Yanî Tirkiya çav lê ye hindekî kêmasiyên xwe yên aborî li ser bazara Iraqê tijî biketin. Bi neberdana avê aya îmkan tê de ye û bi berdewamiya operasyonên Tirkiya li ser axa Iraq û Herêma Kurdistanê îmkan tê de ye ku ev astê henê bazirganî, weberhênan û aboriyê di navbera Iraq û Tirkiya baş bibît yan jî welatên cîran dê rêkê bidan baş bît. Yani ya ya ewilî min gav xwe dijî got ticaret ser hemî tiştî re ye, ser siyasetê re ye, ser hemî tiştî re ye. Yani en demê nexweşiyê de, demê pirsgirêkên gelek mezin de jî heyîn ticareta me û hem Herêma Kurdistanê û hem jî Cinûbê Iraqê nesekinî û me navê çi pirsgirêk jî bibin sebeba sekinana ticaretê. Niho ya ya avê mesele gelek dîr e û gelek jî wek gotî mişkile gelek kevn e. Bes niho di vê dê de mesela avê de Tirkiye heqeten jî riya wê dê de jî îmkanên baş jî dibêje. Yalnız ew tiştên siyasî ez dîsa dibêjim hin em şûrê me karê me ticaret e û pêşvebîna ticaretê ye. Tiştên siyasî de me em dîsa jî dibêjim me heqeten jî me navê ev tiştên henê bibin sebeba sekna ticaretê. Çunku hem ticareta me ya Herêma Kurdistanê re hem jî ya Iraqê re pêşveçûna wê belkî bibe sebeba ev pirsgirêkên henê ji halê re bin. Çunku dera ticaret zêde bê biçe dera hatinçûn hebe dera mirov wê de ne xerîb bê ew Mişkilên hûrê yên dîtir jî pê ve tên safîkirin. Hêjayê Omer, eger em bi giştî astê bazirganî tîcareta di navbera Tirkiye û Iraq û Herêma Kurdistanê jî digel da bêjîn zêdetir e ji 20 milyar dolaran. Çavê Tirkiya lê ye astê bazirganiyê bigehînî te zêdetirî 30 35 milyar dolaran digel Iraqê. Ya pirsyara serekî eve ye yanî ew enflasyona nûke Tirkiya tê de derbas dibe. Heta radeyekî jî bandor karîgeriya xwe kiriye li ser kalîteya berhemên Tirkiya li wî welatî. Haşa helnegire û cenabê hewe baştir vê yekê dizanîtin. Îmkan tê de ye gelo bişêtin bigehîte wê hedefê? Aslında hedefek ne ew xwe mezin e. Çunku îro heqeten jî malê Tirkiye de tê Tê çêkirin û tê wêdîkirin qalîta wê gelek spehî ye û îmkanên hatinçûnê jî gelek gelek zêdetir e. Yanî ew 40 milyar dolar, 50 milyar dolar ne reqamek gelek zêde ye Tirkiye û Iraq û yanî Herêma Kurdistanê tê de hemîşkê re bigê 40 milyar dolar an 50 milyar dolar. Ez tiştî gelek dîr nabînim e. Baş e hewa çawa peywendiyên çawa hene bi çi rengî hene weke jûra pîşesazî û bazirganiya Cizîrê digel bi taybetî em bêjîn Duhokê ku nêzîk e ji hewe û bi giştî li gel Herêma Kurdistanê. Hewa çi hemahengî karkirin bi hev re heye? Eleqatên me Herêma Kurdistanê ne jûra bazirganiyê Kurdistanê yê Duhokê jî yê Hewlêrê jî gelek quwet in. Me em gelek tî diçîn û şexsê min min we gotî Herêma Kurdistanê de min gelek divê tacirên me yên vê dê jî bên Kurdistanê de fabrîka çêkin yanî memela danin û ticaretê bikin û eynî şekilde welê jî yê ji Herêmê Kurdistanê jî bêne Cizîra Bota memela çêkin û ticaretê bikin çunku em hem yekîn yek miletîn mirovê hevîn. Em niho jûr û bazirganiya Cizîrê amaca me ya armaca me ya en mezin ewilî ticareta herema. Kurdistanê û ya me zêdetir bibe. Lê belê niho hikûmeta merkezî ya Iraqê ev astenga ji me ji me re ji wê de jî dertêxe. Ev memelên me yên mesela yên Cizîrê çûyîn Cizîrê an jî Silûkiya çûyîn Duhokê memel danîn ew jî asteng ji we re jî derdikevine ser vê mesela 72 saeta. Kî astengiyan ji we re çêdike? Astengiyê çêdibin çi ne hêjaya Omer bi kurtasî? Hikmeta hera yanî hikmeta merkezî ya Iraqê astenga derdixe. Yanî ev şerîkên mesela em nihol Kurdistanê hinga em şerîkekê danîn gora qanûna hikmeta Kurdistanê ya Herêma Kurdistanê sadê sad diçê dibe yek yebanî şerîkekê danê. Bes niho merkezî hikûmeta Iraqê dibêje ne çê nabe. Divê sadê 51 yek Iraqî be nîka sadê 49. Bes Herêma Kurdistanê qebîl kiriye û me ser vê me memel danîne Herêma Kurdistanê de. Baş. Hêjayê Omer Farûq Yildirim, Serokê Jûra Pîşesazî û Bazirganiya Cizîrê gelek spas.